پێدەڤیان بنگەهین لە سەرێکانیە پەیدا دەبن و ڕەوشا خزمەتگوزاری دە ئاستەکێدەیە و هەر بەشێ خزمەتگوزاریە هەیە لێ ئەڤ هەبوون لاوازە نەخاسم دوارێ ڕەوشا ئەلکتریکێدە و ڕۆژانە هەر تاخەک لە باژێر 3 ساعتان پاراوێ هەیە لێ ئەوژی دناڤرە تێبڕین ji ber barê keblan giran dibe û ev yek gelek caran dibe sedem ku kontak peyda bibin. Bargiranî hatî ser şebekê ev etel çêbû qutkirin çêbûyî kereba qutbûyî şebeke me daketî erdê îjar em hatî me giştikira kir me ana giş guhert me xurtir kir û ana em ê bên baş bûye ev şebekê me gelkî zîf bûn yani em hellekî wê tenê heye yani em ji milletê xwe dixwazin got ev bargiraniya got ser şebekê tê kirin wek sexana got vê dixin wek her tişî ser kerebê vê dixin ev bargiranî rakin. Li tevahiya bajêr komkirina bermahiyan didome û kolan taradeyekî paqijin. Herwiha av jî li tevahiya bajêr heye bi awayekî rojane lê eger problem çê dibin ew bi derengî çareser dibin. Walla av weda mahanê bû belkî dehriya zêde av tune nebû av tew nedhat. Yani ne derkê de av nedhat me şança kerebe jî dihat av nedhat. Walla rêjkirina haretê em ji xwe rêj dikin gemar ew tên dibin. Li şaredariya bajêr me problem li pêş wan danî herwiha hebûna herî û çikandina riyên karîzan ku dibe sedem bi dehan mal ber avê derin û taneha ev şaredarî nikare bi awayekî aktiv çareseriyê ji van pirsgirêkan re peyda bike. Em şaredariya serêkaniyê imkaniyê me qelsin kêmin aletê me tinin traktorê me tinin seyyarê me tinin ê gemarî ma'a zalîka jî باقیجیا مش ایگلک بلدات چیتره اف کنجالی محبوب مگیش پینه کرد بس ما اعتماد داسر شرعي اساسي مشكله من كان شارع زفت بكن مشكله اساسي صرف صحي جمنا مزبوط صرف صحي سريع يعني قش تغيير شيء لازم روشا خدمت گزاری روشک روزانه یج ولاتیان را و الگور هبون و پیشکتنا وی روشه ریفبری تر نرخاندن. آزاد و شکانی اورینت نیوز سرکانی